Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin. Me pêxweş bî di vê parçe vîdyoyê de behsê ezmûna xwe cigarekêşanê bikin. Bîtin tiştekî seyr bît şêrwan û cigarekêşan. Ez çawa fêr û cigarekêşanê bîm û li ber çi min cigare hêlan û çawa bi çi rêk ez şiyam cigara bihêlim û careka dî nezivrime ser. Min pêxweş ez behsê vê ezmûna xwe bikim bo yekê bibîte cihê mifay bo her gencekê bo her kesekê ku niyetê wî ew bin rojekê roja cigarê bihêlî. Bîtin gelek cara cigarkêş gazinda hindê dikin yan behaneya hindê digirin bijîn em neşên cigarê bikêşîn û em neşên berdewamiyê bideyne hindê ku em yekcarî cigara bihêlîn. Ez dibêjim eger îradeyeka bi hêz hebîtin her kesek vêtin dê şêtin cigarê hêlîtin. Hêvîdarim ev ezmûna ku me bijîn tê de derbas kirî bibite cihê mifayî bû her cigar kêşekê. Li qonaxa amadeyiyê li pola çwarê amadeyî ez fêr û cigare kêşanê bîm. Teqrîben bû mawê sê sala min cigare dikêşan. Çawa ez fêr bîm? Ev hevalêt ku min li gundî têkelî lê dikirî û xwendina me digel êk, peyasiyet me digel êk, derkeftinên me digel êk, bara pitirê cigar kêş bîn. û em bijîn temenê taze sinêley ne mirahiqîn. Bara pitirê cigar kêş bîn rojek, du roj, sê roj bijîn daxilê min da handanek yan paldanek çêbî ku eyş hêdî hêdî dest bi cigar kêşanê bikim. Destpêkê bijîn min cigare kêşa û ez pê gêj bîm û piştîngê ev nikûtûna cigarê tûşî xwîna min bî. Têkelê xwîna min bî û ez fêrî cigar kêşanê bîm biya tiştekê asayî li nik min. Teqrîben bû mawê sê sala min cigare kêşan û di vî mawê henê de gelek cara min zerer û ziyan li cigar kêşanê dît. Sîngê min hemû gavê da bîte xirxir û hirhir û heta dîmahiyê. Evê cigarkêş zanîn ka çil sîngê mirovî têtin, taybetî wextê mirov spêdê rad bîte ve. Yanî tenefisa mirovî ya xweşnî ew hewayê mirov her kişî yê pakiş, mirov hest dike ku sîngê mirovî hindek xelelê tê dayîn. Ew jî ber qirêja cigarê. Vî mawê henê de hindek caran min bizav dikirin, pêkol dikirin ku ez cigarê bihêlim û digel biraderên xwe gelek cara da bijîn pêk ve biryarê din cigara bihêlîn. Heftiyekê, du heftiya, heyvekê da cigara hêlîn dubare da dest pê keyne ve. Di vê van sê salan de min dizî ve cigare dikêşand û bijîn êkil egerê dî ku biye handerek ku ez cigarê bihêlim ew bî ku min dizî ve dikêşan û li dûrî bijîn babê xwe xizm û kes û karê dixwe ku bara pitirê li wan kesan e ku evê cigarkêş nîne û keyf cigarkêşanê ji nayêtin. Hindek hevalê babê min carekê pê hesiyan ku ez yê cigara dikêşim. Deng û baz gehişt nav babê min şêrwan cigara dikêşît. Babê min gotê tu cigara dikêşî yanî yanî extê mirov tiştekî xelet ketin bîte egere ku mirov haşa direwêj biketin. Dobêj me ez nakişim. Gotê filan kesî we gotê dobêj me ez nakêşim. Û da tehdîda li min ket eger tu carek we dî bikêşî yan êk behsê cigar kêşanê biketin bêj tê şêrwan cigara dikêşîtin ez dê sizayekî tund deme te. Piştîngî piştî bijîn careka dî piştî çend heyveka êkê dî pê hesiye ku ez yê cigara dikêşim yê gundî ewîş careka dî her bû mesleheta min. Min hingî nezanî ku ber mesleheta min e do ez fêr û vê xwe ya xirab nebim. Yan de ez êk carî van cigara bihêlim. Got ev bavê min cara duê bavê min gelek tûre bî. Gote min eger careko dî tu bikêşî û nekêşeyî, êk bêjî te min şêrwan li cigara dikêşîtin, dê te sizayekê tund, dê te me ber te û dê te qutim. Hişyarê xwe bey, ev e axir înzar e bo te. Piştî ku ev bijîndeng û baset geştine bavê min, min çend rojeka cigare têlan, bes dubare, çunkî hevalêd min hemî cigar kêşin, da zor me ser cigare kêşanê. Ez pûla bijîn şeşê zanistî bîm. Rojek li roja ez li medresê hatime ve babê min gotê tu cigara dikêşî min gotê nexêr. Hemî gaviş yanî bêt mirov haşa direwekê biketin bi wê yekê ku evê xirabiya li def mirovî hey mirov dapoşîtin û berze biketin. Gotê şevê dî min di xewna xwe de dîtê ku tu. Yê cigara dikêşî. Vîca li ber hindê ez ê dibêjime te hişyar bî cigara nekêşî ha. Min jî gotî ne bab ez nakêşim. Ez li qonaxa şeşê zanistî bîm. Rojekê roja ez pêşwext hatime mal bijîn wana şeşê me nebî. Ez çûme ew dikana ku me cigare lê dikêşayn. Ez çûme wêrê. Babê min ez ber derê dikanê bîm min cigare dikêşa babê min hat bû mizgeftê pêşwext hat. Min tesewir nekir ku pêşwext bêtin ew hevalekê dixwe bîn. Dît ku ez yê cigarê dikêşim. Min zanî ez dîtim û min cigara xwe havêt. Tebîî babê min hat silav kir û derbas bîn û çûne mizgeftê. Bû xwarina nîvro em zivirî nev mal. Ez yê çaverê me ku babê min vê sohbetê veket. Bijîtin tu bû cigara dikêşey yan min tu girtey tu dîtey. Belê babê min çi deng nekirin. Û ez di naxê xwe de yê dikelim, yê ditirsim, yê li hêviyê ku kengî dê ev mewzûe vebîtin heta sê roja firavînê, bû şîvê, bû têştê ez hemû gavê întîzar bîm ku dê kengî babet vebîtin. Çunkî ez zanim babê min ez ê dîtê. Sê roja babê min ev bijîn ev babete behs nekir, ev mesele venekir ev. Xwarina nîvro roja çarê ez û dayika xwe babê xwe li ser xwarinê may. Me xwarin bes kir, babê min gotê tu cigara dikêşî, min gotê na wela ez cigara nakêşim. Gotê kengî were tu cigara nakêşî? Min gotê ev e sê roj e ez cigara nakêşim. Çunkî ez zanim ez yê dîtim, xilas behane neman, direw neman haşa, ez dîtim. Babê min Got Şêrwan min got bê te ku dê tundtirîn siza deme te. Ez vê govê çil te bikem. Heqîqeten bavê min lêdan û ev tişte gel min bi kar neyînan. Bes bû min geleka nexweş bî û min gotê bab xilas. Min biryara du mahîkê ya day ez êdî cigara nakêşime ve. Û fe'len piştî wê biryarê min cigare nekêşan ev. Li vêre xaleka giring û hey Mirov wextê têkelî hindek kesa dibîtin, ew sîfet û ew rewiştê di nik wan kesa heyn mirov dê wergirîtin. Rojek, du roj, sê roj dê mirov wergirîtin. Dê bîte rewişt li dev mirovîş. Ber hindêj pêxember silavê di Xwedê li ser bin, di fermûdeyekê de dibêjîtin hişyarî hilbijartina hevala bin. Çunkî her kesekê li ser dînê hevalê xwe, vêca bizanin dê kî kene hevalê xwe. Vêre şîrata min bo gencan ew e, bo sinêleyan ew e, bo bînerê me ew e. Taybetî evê ku bijîn destpêka gencatiya xwe. Hişyar be bizane dê kî keye hevalê xwe. Heger babê te ye, heger birayê te yê mastirê ye, heger seydayek e, wextê dibêjî te te filan kes têkeliya filan kesî neke, filan grûpî neke, bizane Eger ewî grûpî hindek rewştêd xirab li nik hebin, zane li ber hindê ye da tu tûşî wan xeletê wan xirabiya nebî, da tu tûşî şikestina nebî, da tu tûşî şermizariyê nebî, da tu mala xwe şermizar nekey beramber wan refterêd bijîn yêd xelet, yêd şaş. Ber hindê ya giring e em bizanîn dê têkeliya kî keyn. Mirov têkeliya kî biketin, otomatîkiyen dê fêr û tebîetê wan, rewiştê wan, silûkê wan bîtin. Dê li ser mirovîş reng vedetin. Ev e bijîn qanûneka giştî ye. Dubare dê bijîn ev e meram û min li vê parçe vîdeoyê bo yê hindê ye ku bibîte cihê mifay bo her cigarkêşekê û bo gencê me bi şêweyekî giştî. Hem bizanîtin dê çawa bijîn hevalîniya kesê dewrûberê xwe ketin û dê kî kete hevalê xwe ya baş e mirov Wan kesê bikete hevalê xwe evêt zîrek bin, lêhatî bin, rewiş bilind bin, silûkiyatêt xirab li nik nebin. Da bû kesayetiya mirovîj reng vedidete ve û mirovîj bijî nekevîte şaşî û xeletî û hindek babetan da ku dîmayê peşîman bibîte ve. Min çawa cigare hêlan, çi tişt biye eger ku ez cigarê bihêlim, Ya rast tehdîdê babê min êk li wan egera bî ku ez cigarê bihêlim û min amaje pê daş. Min çendîn cara me pêkol kirin ku cigarê bihêlin belê me neçiya bi êk carî bihêlîn. Em dubare zivirî nebê. Belê bijîn def min xala bi hêz ku wel min kirê ez êk carî cigarê bihêlim ew bî min berdewam dua li Xwedê Teala dikirin. Min digot ya Rabbî Xwedê Ez yê zerer û ziyanê li cigarê dibînim û ez zanim ku cigare heram e. Pitir ya ulema a. Taybetî ulemayên mezin her hemî cigare kêşanê bi heram didene zanîn. Çunkî mirov parey serf diket bo cigarê û mirov wê cigarê yê sozîtin û yê zerer û ziyanê digehîn te saxlemiya xwe, cesedê xwe û mirov yê zerer û ziyanê digehîn te dewrûberê xwe evît ku dewrûberê mirovî kom bin û dîkila cigarê diçîtê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin la darara we la dirara. Yanî zerer û ziyanê li xwe negehîne, negehîne xwe û negehîne xelkekîş. Yanî cigar zerer û ziyan e, pare sot ne. Mirov vî pare henê bo xizmeta bijîn xêzana xwe bi kar bînîtin, bikete sedeqe gelek baştir e ku mirov li cigarê serif biketin. Belê. Vêca min hemî gavê dua dikirin ya Rebî Xwedê ez tu wel min key ez cigara bihêlim êkcarî û tu ker bû neviyana cigarê bêxiye dilê min da. Eveş êkil palderên dî bî min naxê xwe da kerib li cigare kêşanê vebîn û min kerba cigarê kire dilê xwe da û min dua dikirin eve bîne egerekê pês ku ez êkcarî cigarê bihêlim. Eve fadlê Xwedê bî û bi harîkariya Xwedê bî ku min şiya ez êkcarî cigarê bihêl. Li vê re min divê bêj me hemî bînera. Eger tu li wan kesan bî ev ê cigarê dikêşin. Van xala bigire ber izna Xwedê dê şê cigarê hêlê. Xala yekê divêtin tu ker bû neviyana cigarê bike dilê xwe de. Ez zanim tu zerer û ziyanê li cigarê dibînî, ka çawa min zerer û ziyan lê dît. Ber hindê mirov siheta mirovî ewlewiyatê girîngîpêdana mirovî ne. Vêtin nik mehemiyan ewlewiyat bît, siheta mirovî ewlewiyat bît. Çunkî eger te sihet nema, tu neşê diristayê îbadetê xwe bikey, tu neşê diristayê xizmeta xêzana xwe bikey, tu neşê diristayê xizmeta xwe bikey, tu neşê wan hêvî û armancê te di jiyanê de hey cêbecê bikey. Heger sihet mirovî nema yanî mirovî mirov dibîte mirovekê pekkeftî û çi tişt bijîn neşêtin wan hêvî û armancê ku mirovî heyn cêbecê biketin yan ev tiştê ku mirovî divêt xizmetê bo biketin mirov neşêtin çunkî yê bêsihet e. Ber hindê xala here serekî vêtin mirov ker bû neviyanê bêxte dilê xwe de ya cigarek kêşanê. Xala duê gelek dua biketin. Berdewam dua bike. Dê duayek înşallah her qebîl bîtin. Xala sêyê berdewam pê kulaş bike. Me ji gelek cara sîn didixwarin ku ez êdî cigarê nakêşme ve bes piştî heyamekê da fêr û cigarekêşanê bîne ve. Pêkola bike berdewam ku çawa me pêkol berdewam kirin heta elhemdulillah li dîmahîkê me şiya cigarê bihêlîn. Li 2010ê me bi êkcarî cigare hêlan û ev e 11 sal e min cigare hêlayîn û elhemdulillah hîç şêweyekê heza min handanek yan palderek nav naxê min de nemaye ku rojeke roja ez dest dime bi cigarê. Gelek cara tête gotin bêşûle tu cigarê bihêlê. Heger tu cigarê ji bihêley piştî çendîn salê dî di her hez û viyan te bi cigare kêşanê hebîtin. Ya rast bîtin nik hinde kesat wî bes nik min ev tişte nîne. Heta nû ke ve 11 sal em cigare hêlay û bi êkcarê min hêlan û çi careş min bijîn hezek bû min çênebiye ku ez carek xwedî dezim bi cigarê. Siheta mirovî girîngtirîn tişt e. Û tiştekî heram e ev parê tu li cigarê dey. Yani mixabin tu yê parê xwe bi destê xwe sozê û bi wî pareyê wê sotinê tu yê zerer û ziyanê digehîne siheta xwe. Bîr neke baştirîn delîve ya li pêşiya te. Heyva Remezanê ya têtin çend rojekê dimayîn. Biryareka bi hêza cidî bide izna Xwedê dê şêb êkcarî cigaran hêlê û berdewam dua bike Xwedê Teala harîkarê te bîtin û ker bû neviyana cigarê bêxîte dilê te da înşallah bi izna Xwedê dê bi êkcarî ka çawa me cigare hêlan tûş dê şêy vê biryarê bidey û cêbecê bikey.